Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku dirî Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevane gel xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz, kitaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam anayasa û dustur û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Taha. Destpêka wê înşallah em ê dest pê bikin. Allah Teala bike nesîb ku em biqedênîn jî înşallah xilaseka vî sûretî û berdewama wê. Ev sûretê Taha jî sûretek ji wan sûretê ku li Mekka Mukerreme nazil bûne û 135 ayet in. Belê. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Ew Allah Rehman e yanî li vê dinyayê rehma xwe li hemû kesî li hemû tiştî dike, li însana dike, însanê misliman bê, ê kafir bê, li heywana dike, li cinna dike, li şeytana dike, li melaîketa dike. Yanî Allah Teala nîmetê xwe, qenciyê xwe, rehma xwe li vê dinyayê li hemû kesî dike. Lê belê Er-Rehîm roja qiyametê rehma xwe li mislimana tenê dike, wa dike ceneta xwe de ji wan razî dibe, wa dike ceneta xwe de rehmê li kafira nake, xezeba xwe li wa dike, wa dike cehenemê de. Taha ev ta herfek e. Ha ew jî herfek ji wan herfê elîbêtkê ye. Mana van herfa Allahu alem. Allahu Teala çêtir pê dizanê. Hikmeta vê çi ye di serê van sûreta de Allah Teala van herfê qeto qeto yeko yeko tênê. Êdî hikmeta wê çi ye em nizanin. Ma enzelna aleykel Qur'ane liteşqa. Ya Muhammed ev Qur'ana ha me nazilî ser te nekiriya ji bo ku tu meşeqetî û zehmetiyê tu bibînê ji te re bibe kul û derd û êş. Yanî vêya ku qewmê te ev kafir, muşrikê Mekkeyê îmanê bi te nayînin û êdî tu di nava xwe de tu mehzûn û xemgîn dibê, tu dilêş dibê, tu li ser wan tu mehzûn dibê. Tu dibê çima îmanê bi vê Quranê nayînin, dilê te li ser wa têşê, tu derd dikişênî, derdê wa dikişênî. Ev Quran me ne ji bo wilo şiyandiya. Yanî wezîfa te ev e ku tu ji wan re bêjê. Wezîfa te tu teblîxê bikî. Îman anîn anîn neanîn qet xwe bi wan re nehêşêna. Qet ser wan nehêşêna. Mehzûn nebe xemgîn nebe yanî. Kurî bû cehnema wa kirî. Ma enzelna aleykel Qur'ana. Ya Muhammed ev Qur'an me nazilî ser te nekiriye lî teşqa ji bo ku tu zehmetî û meşeqetiyê tu bibînê. Nebe sebebê ku tu Mehzûn û xemgîn bibe veya ku berê xwe ji te diguherênin, îmanê nayênin, qet mehzûn û xemgîn neba. Êna xwe ev Quran ji bo çi ye? Ne ji bo ku tu pê derd û êş bikişênê veya ku çima îmanê nayênin, na xwe ji bo çi ye? Îlla tezkîreten. Me şiyandiya ne ji bo tu tiştekî, îlla ji bo ku bibe Ders û îbret û şîret lîmen yexşa, ji wî kesê ku ji Allah Teala bitirsê. Yanî kesê ku ji Allah Teala bitirsê ev Quran ev Quran ji wan re bibe weke şîretekê, weke waazekê, weke bîranînekê. Deqena îtaiya Allah Teala bikin. Yanî tê tezkîretê bike, tê bîranînê bike, tê waaza li wa bike, tê şîreta li wa bike, îman anîn anîn, neanîn qet li ser wan mehzûn neba. Yanî got me tu kiriye pêxember, me barê teblîxê me li pişta te kiriye, me li milê te kiriye û êdî avana jî îmanê nayênin. Ev Qur'ana ku me şandî bibe sebebê ku êdî tu di nava xwe de derd û êş û elema tu bikişênî li ser wan. Na. Ne ji bo wê ye. Er-Rehmanu alel arşî istewa. Allahê Rehman, ewî Rehman. Allah navekî wî Rehman e, li ser arşê xwe îstîwa kiriye. Li ser arşê xwe, arş mana text. Wê çawa tu dî text, textê sultana, serok û mezina hene. Di mala xelkê de jî text hene yanî. Êdî arşê Allah Teala, textê Allah Teala heye. Lê belê êdî textê Allah Teala çawa ye em wê dê nizanin. Allah Teala li ser arşê xwe sekiniye. Lê êdî sekneka ku layiqê Allah Teala be. Allah Teala çilo ser arş sekiniye em wê dê nizanin. Allah Teala ne weke ti tiştî ye. Yanî çi were ser aqlê te Allah ne weke wî ye. Piştî ku Allah Teala behsa arşê xwe kiriye mecbûr em jî bawer bikin. Îmana me dibê ku pê hebe. Piştî ku dibê ez li ser arş sekinî me dibê ku em wî miqamî bawer bikin. Lê êdî şeklê wê, keyfiyeta wê em nizanin. Ew em ne mecbûr nizanin. Lewra Allah Teala ew ji me re negotiye. Lehu ji Allah Teala re ya ma fis semawatî we ma fil ardî. Tiştê di asîmana de û tiştê di erdê de hemûyê wî ne. Û we ma beynoma tiştê navbera erd û asîmana de jî hemû ê Allah Teala ne. We ma tehte sera û tiştê di binê axê de jî yan tiştê di binê erdê de jî heft tebeqa erd tiştê di bir de hemû yê Allah Teala ne. Erd, asîman, tiştê navbera erd û asîmana, tiştê di binê erdê de hemû yê Allah Teala ne. Milkê wî ne. Mana ku milkê wî ne çi ye? Ê naxwe dibê ku otorîta wana jî, rêveberî û yönetima wan jî destê Allah Teala de bê. Ne di destê ti kesî dî de bê. Ji xwe kes Rabbîtiya asîmana, otorîta asîmana heta niha kesî negotiye bila destê min de bê. Yanî ez ê kime şev, ez ê kime ro. Bila şev bê, bila bi ro bê, bila baran werê, bila baran newê, bila roj herê ava, neçê ava, bila bê şev. Nikarin vêya bikin. Vê Rabbîtiya li asîmana nikarin bikin. Lê belê Rabbîtiya li ser serê însana yanî yonetim û qanûnçêkirina ser serê însana daw dikin. Însan Xwe dikirina Rab li ser serê însana. Qewet destê yekî de bê, serokek, mezinê dewletekê, partiyekê, orgutekê, eşîrekê, qebîleyekê Rabbîtiyê ji xwe re îdîa dike. Firewnê Misrê digot Ena Rabbukumul A'la, ez Rabbê we yê herî bilind û mezin im. Digot Ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî, ez bawer nakim ji we re ji min pê ve îlahine wey din hebin. Digot Ya Mûsa bila Rabbîtiya asîmana ji Rabbê te re bê, Rabbê te bila li azmana mêzinê û digot ez jî Ez ê li erdê, li erda Misrê ez ê rabbîtiyê bikim, yanî rêveberî û yonetimê li guazê bikim. Êdî Allah Teala dibê na, dibê lehu ji wî tenê re ma fis semawatî û ma fil arzî û ma beynehuma û ma tehte sera. Ya Muhammed! Ve in techer bil qewlî Heger tu gotina xwe ya dema ku te zikrê Allah Teala kir, te dua kir, tu dengê xwe bilind jî bikî. Allah Teala ihtiyaciya wî pê nîne. Yani Allah Teala hes dike. Fenû ye'lemu sirra. Allah Teala tişta bi dizî jî zanê û we axfa û ji sirrê xefîtir jî Allah Teala pê zanê. Yani tiştê ku wilo dilê min hode derbas dibe. Tişta ku dilê min hode derbas dibe. Yani gelî insana Allah Teala ne ji Pêxember Aleyhisselatü Vesselam tenê re dibêje. Yani ji me insana hemû re dibêje. Divê ku hûn dengê xwe eşkere jî bikin. Îhtiyacî Allah Teala pê nîna. Lewra Allah Teala tiştê bi sirrê û tiştê sirrê jî xefîtir Allah Teala pê dizanê. Allahu Allah la ilaha illa huwa. Ji wî pêva tu îlah nîne. Allahu Allah la ilaha nînin tu îlahekî heq ku em jê re ebdîtiyê bikin, ji qanûn û nîzamê wî de teslîm bibin, kes nîne îlla huwa ji wî pêva. Lehul esmaul husna û navên herî xweşik û spehî ji wî tenê re ne ji ti kesî dî re ne. Mesela çima Allah Teala vê gotinê di Qur'ana pîroz de gelek cara dubare û tekrar dike? Çima hemû pêxember hatina ku dawa însanan bikine ba la ilahe illallah yanî ji Allah ti îlaha qebûl nekin. Lewra hinek însan ji xeyrî Allah Teala diçin îlahine din ji xwe re digirin. Ev tişt qewimiye çê dibê dev ji Allah berdidin, Allah nakine îlahê xwe, diçin kesekî weke xwe, însanekî yan rojê, heyvê, stêrkê, agirekî, çêlekê, filanekî, bêvanekî ji xwe dikine îlah. Îdî Allah Teala hemû pêxembera dişênê dibê la îlahe îllallah. Dawa we bike ba la îlahe îllallah. Ji Allah pê ve ti îlah nîne. Vêga tiştê ku neqewimê Tişta ku îhtîmala wî nebe, mo nabê neka. Mîsal, qedeha avê tu dênê vê dirê, tu ji hevalê xwe re dibêjî yan zarokekî li wir e tu dibê da tu vê avê nerijênî. Lazê her me derve werim, da tu vê avê nerijênî. Ez îhtîmal heye ku vê avê birijênî, êdî tu dibê guhdar be, da tu vê ev av nerijê. Lê ma tu dibêjî va ez ê çime derve êm heta ez herim werim da tu neçê ser heyvê. Tu ji yekî re, tu ji hevalê xwe re, tu ji kurê xwe re dibêjî va ez ê herime derve îşekî min heye ez ê çime mala cîrana û ez ê êm heta ez herim werim da tu neçê bê ser heyvê. Ya ma yanî îcab dike tu vê bêjî da tu neçê ser heyvê. Ê ji xwe naçê ser heyvê. Ma kanê herê ser heyvê. Lê kanê Derkeve ew jî herê mala cîrana, ew jî herê nava gund, herê cem hevalê xwe tu dibê mezê da tu neçê, îhtîmal heye ku kurê te bê izna ta derkeve derve herê nava gund tu dibê mezê da tu neçê, filan tiştî tu nekê. Tişta ku îhtîmal heye dibê ku bikê êdî tu hişyar dikê dibê mezê da tu nekê. Tişta ku neqewimî bê û qet yanî îhtîmala wê jî nebe tu jê re nabêjî yanî weke niha da tu neçê ser heyvê. Ereba te li hewşê ye. Cana zarok bê zina bavê xwe dirajîne mefteyê diçin erebê dişixulînin. Li erebê siwar dibin der dikin. Meze tê bêjî da tu li erebê siwar nebê. Da tu erebê dernexê ji hewşê. Îhtîmal heye. Lê ma tê bêjê meze da tu teyarê najwê. Ji xwe ne ne teyara te heye û ne zanê teyarê baş da tu teyarê najwê. Îcab nake tu vê bêjî. Êdî çima Allah Teala hemû pêxember şiyandina ku dawa miletê xwe bikine ba la ilahe illallah. Yanî ji Allah pê ve tu ilah nînin. Ve leqed beasna fî kulli ummetin rasûlen en i'budullah ve ijtenibut Me ji her pêxember me ji her ummetekê re me rasûlek şiyandiye ku bê îbadet ji Allah re bikin û xwe ji taxûta dûr bikin. Ha, naxwe van însana ji xeyrî Allah Teala îbadet ji hinek kesa re kirina, taxût kirine Rebbê xwe, kirine îlahê xwe, îbadet ji wan re kirina, êdî divê xwe ji vana dûr bikin û werin îbadet ji Allah tenê re bikin. Ha, tişta ku bûyî ji Allah pê ve îlah zehf in. Lê belê ji wan re îbadet nekin, wan red bikin, înkar bikin. Û navên herî xweşik û spehî ji Allah Teala re ne. Lê êdî niha wê behsa Mûsa pêxember bike. Ya Muhammed, Ve hel etake hedîsu Mûsa, Muheqeq xebera Mûsa ji te re hatiye. Tu nizanî em ê ji te re bêjin. Îz ra'a naren, Dema ku Mûsa pêxember berî pêxembertiyê li Misrê bê hemdî xwe yekî Qibtî, yekî ji qebîla Firewn kuştibû. Û êdî Firewn qerara kuştina wî dabû, ew jî derket. Ji Misrê derket çû Medyenê. Li wê dirê Şueyb pêxember Guazê keçek ji va keçê xwe ez ê bidim te heger tu heşt sala tu ji min re şivantiyê bikê û tu bikê duh jî îda li cem te esil tu wî. Mesela wî îdî li wê dê meseleke dinê dûvdirêj e. Piştî ku îdî vegeriya piştî duh sala ji Medyenê bajarê Medyenê vegera Allah Teala di rê de îdî pêxembertî jê re şiyand. Mesela wî ev a. Îz ra'a naran. Agirek dît. Feqala Mûsa got li ehlihî ji malbata xwe re, ji ehlê xwe re, ji pîreka xwe wa re got, Umkusû, hûn li vê derê bisekinin. Înnî anestu naran. Muheqeq min agirek dît. Leellî, hêvî heye ku ez atîkum mînha, ez ji wê derê ji we re bênim bî qebesin, qiling agir, guriyek agir, yanî serê darikî de yan lampeyekê de ez hinek agir bênim, ew yan jî ecîdu elen-narî, ez li cem agir bibînim, huden, Yekî ku rê şanî min bike bi şeva kadê çim ji wî însanî agir got dît got yek belkî li ber wî agirî be ez ê çim jê pirsim ka rê bi ku ve diçê yan ez hinek agir em bênin ji xwe re em xwe li ber germ bikin û li vê dirê bisekinin. Bizane çima Mûsa pêxember negot heydê ji malbata xwe re heyde em bi hev re hene cem wî agirê. Ya tişta ku nizanê kî ye, çi kesek e, çawa ye, ehlê xwe, pîreka xwe nabê wê dirê. Got li vir bisekina, ez ê çim, ez agirekî bênim yan ez li wê dirê yekî bibînim ku rê şanî min bike. Felemma etaha çi zemanê ku Mûsa hate cem wî agirî, darek wilo Allah Teala agir tê de da nîşandan, Mûsa qesda wî agirî kir. Ehlê xwe li wir da nesekinandin û hate baskî wî agirî ve. Felemma etaha çi zemanê ku Mûsa hate cem wî agirî, nûdiya hate gazîkirin ji Ji hêla Allah Teala ve, ji teref Allah Teala ve hate gazîkirin got ya Mûsa. Aynî wilo deng Allah Teala bakiriyê de got ya Mûsa. Ey Mûsa! Înnî ena Rabbuka. Muheqeq ez Rabbê te ma. Fexle ne'leyke. Her du şekalê xwe ji lingê xwe derxe. Înneke muheqeq tu bilwadil muqeddesî. Tu li wê nwala pîroz î. Tu li wê niwala pak û paqijî, ew niwal navê wê Tuwa. Tu li wê niwala Tuwayê. Şekala xwe ji ningê xwe şekala xwe derxa, tu li wê niwala pak û paqijî. Wa ene xtertoka û min tu neqandî ji xwe re. Yanî di nav qewmê te de min tu neqandî bi pêxembertî. Festemi lîma yuha. Guhê xwe bida Ji wî tişta ku wê ji te re ê wehîkirin, ji cem min wehya ku wê ji te re were guhê xwe bidiyê da. Innenî muheqeq ez enallahu ez Allah im. Mesela Allah Teala xwe bi Mûsa da naskirin. Ewil got ez Rabbê te me û ez Allah im. Mesela Allah navê wî taybetî ya. Divê ozel isim. Navê bi taybetî. Weke navê bajara, navê gunda, navê şexsa. Ev navê taybetî ne. Mesela navê Xelîla. Gundê Xelîla bi hemû zimanan divê gotibê Xelîla. Ha dewleta layîq û demokrat 100 sal berê navê gundê me, welatê me, deştê me, çiya û zozan û niwal û gund û bajarê me, heta paşnavê me hemû qulibandine bi tirkî, ev jî zulmek bû, neheqî ye. Lê yanî divê ku nav di hemû zimanan de weke xwe bê. Mesela navê te çi bê, te herî kîjan welatî, kîjan zimanî tê navê xwe wî zimanî tê bêjê. Yanî orjînala wî çi tê wî bêjê. Ne ku tê mana wî bi zimanê wa tê bêjê. Mesela navê te Bawer e. Navê te keça te Mizgîn. Tu herê ku derê? Tu herê navê Îngilîza jî, nav Fransîza jî, nav Ereba jî navê wê çi ye Mizgîn. Navê çi ye Bawer. Navê wî çi ye filan kes. Ne ku tê mana wê Mesela mizgîn. Îdî tê bê wela ji îngilîza re nabê mizgîn. Îdî bi îngilîzî mizgîn çi ya? Ez ê wê bêjim. Na. Ji tirka re ez mizgîn nabêjim. Ez ê îdî mana wê bi tirkîtî ez ê bêjim na. Ha îdî goşta bipirsê ma îdî mana mizgîn çi ya? Îdî tê bê mizgîn bi erebî mana buşra. Bi tirkî mana mujda. Bi kurmancî mizgînî. Haydî Allah navekî taybetî ye bi hemû zimana ye. Ne ku Allah bi erebî ye bi hemû zimana ye. Yani hineka kesê me kurmancê me dibêjin dibê bi kurmancî Xuda ye û bi erebî Allah e. Na. Navê wî bi hemû zimana Allah. Xuda ne navekî ozel ji Allah tenê re ye. Xuda ne bi taybetî ozel ji Allah re tê gotin. Xuda zehf in. Ji Allah re jî tê gotin Xuda û ji ji xeyrî Allah Teala Xuda zehf in. Bi milyona Xuda hene. Lê belê ewana Xudayê batil in. Xudayê heq, Xudayê me navê wî Allah e. Bi erebî tê gotin îleh. Mesela îleh zehf in. Em la îlaha, em tu îlaha qebûl nakin îllallah ji Allah pê ve. Xuda zehf in. Îlah zehf in. Lê Allah yekî tenê ye. Allah yek e. Lê îlah gelek in. Êdî Allah divê ku îlahê me bê. Îlah wesfa wî ye, ne navê wî ye, wesfê wî ye. Weke niha tu textor î, textortî ne navê te ye, wesfa te ye. Yani navê wê mesleka te ye. Navê te mesela Ehmed. Em ê bê textor Ehmed. Mesela em ê bê vî bajarî de jî Ehmed pê ve textor nîne. Textor zehf in. Lê ê ku Navî wî Ehmed bê di vî bajarî de em ji Ehmed pêvem ti textola dî qebûl nakin. Haydî ê go îlah bin zehf in lê ji Allah pêvem ti îlaha qebûl nakin. Go ez Allah im û la îlaha îlla ena ji min pêve tu îlaha din qebûl neke ji xwe re. Fe'budnî îbadet ji min re bike. Ve eqîmis-selata û limêj bike lî zikrî ji bo Bîranîna min, ji bo zikrê min, ji bo bîranîna min limêj bike. Naxwe limêj em ji bo çi dikin? Ji bo bîranîna Allah Teala. Allah Teala emrê me dike dibê limêj bike. Em Allah têne bîra xwe, em jê re limêj dikin. Allah Teala emrê me dike. Her emr û fermanê ku em dikin em ji bo bîranîna Allah Teala em dikin. Gava heramêkek hate pêşiya te, tu xwe ji wê heramiyê divedê, tu xwe dûr dikê, te Allah têne bîra xwe. Gava emrek Allah Teala tiştek emir kir, te ew emir anî cih, Allah li bîra te ye, heta tu wî emrî têne cih. Êdî hinek kesê vanê ku derketina dibê em hedîsa qebûl nakin û dibê em ê Quranê tenê goya Dibê em pey Quranê ne û virra dikin derewa dikin. Ew ji riya Quranê derketine, ji riya Muhammed aleyhissalatu vesselam derketine. Ya dibê di nava Quranê, di nava limêjê de yê ku limêj bike dibê ku Eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammed Resulullah navê Muhammed Resulullah nebêje. Allahümme salli ala Muhammed nebêje. Di nava limêjê de selawata salata li ser Muhammed nedê. Dibê yani me ne limêjê em ji bo Allah dikin ma me ne ji bo Muhammed dikin. Çima di nava limêjê de navê Muhammed derbas dibê? Ya ma qey em li wê dirê em li mêjê ji Muhammed aleyhissalatu vesselam ne dikin, em ji Allah Teala ne dikin. Allah Teala emrê me kiriye gotiye hûn ê şehdebûnê bidin ku ji Allah pê ve tîla nîn û Muhammed Resûlê wî ye. Em dîsa Allah tên ne bîra xwe. Em ne Muhammed tên ne bîra xwe. Em ne ji bo wî zikrê Muhammed em li mêj dikin aleyhissalatu vesselam. Em ji bo zikrê Allah Teala. Ê Allah Teala emrê me kiriya gotiye hûn ê bêjin Muhammed Resûlê min e, Resûlê Allah Teala ye, hûn ê selewata li ser Pêxemberê min bidin Allahümme salli ala Muhammed û nebêjin ev ya ne şirk a. Êdî hinek cahil kafir nin derketina hedîsa înkar dikin û dibê eşhedü la ilahe illallah Muhammed Resulullah nabêjin. Û ji xwe re ji xeynî Muhammed aleyhissalatu vesselam pêxemberekî dî jî çêkirine. Dibê ev ya jî pêxember e. Yani dibê heta qiyametê wê pêxember werin. Yek kirine pêxemberê xwe, ew jî miriye beriya niha bi sih salekê hatiye kuştin. Kafirek bû, ew jî kafirekî weke wa bû. Divê Reşad Xelîfe. Tev li pey dînê Reşad Xelîfe ne, ne li pey dînê Allah Teala, ne li pey dînê Muhammed aleyhissalatu vesselam in. Ayd ya Muhammed li mêj bike ji bo zikrê min. Êdî Allah Teala emrê me kiriya em wî têne bîra xwe Wî gotiye di nava mêjê de tê filan tiştî bixwîne em wî dixwînin. Inne saate muheqeq qiyamet atiyetun. Ew ê werê ekadu uxfiha. Yanî hindik maye ku ez wê veşêrim ji însana. Lê belê elamet a nîşanê wek. Yanî min min qiyamet wê kengî biqewimê min ji însana veşartiya. Lê belê elemetê wê eşkere ne. Ez elemet û nîşanê wê ji wan re dibêjim. Wê qiyamet were ya Mûsa. Mez Allah Teala va ji Mûsa re dibêjê. Ji Allah pê ve ti îlah nînin. Û îbadet ji min re bike. Lezim çima Allah Teala vê ji Mûsa re dibêjê? Ji Allah pê ve ti îlah nînin. Hemû pêxember hatine got bê la ilahe illallah. Dawa qewmê xwe bikine ba la ilahe illallah ve. Ewil ji Mûsa re dibêje dibê la ilahe illa ena. Ji min pê ve ti ilah nînin. Naxwe tê herê ji qewmê xwe re jî ji Firewn re û ji qewmê Firewn re tê ji qewmê xwe re tê bêje la ilahe illallah. Ji Allah pê ve ti ilah qebûl nekin. Firewnê ku xwe dikire îlahê we, xwe dikire Rebbê we, win wî bi îlahtî, bi Rebbîtî qebûl nakin, hûn ê Allah bi tenê îlahtî qebûl bikin. Îdî wê qiyamet were ji bo çi? Lî tucza kullu nefsin bîma tes'a lî tucza ji bo ku were cezakirin di qiyametê de her şexsek bi xebata ku li dinyayê kiriye heger qencî heger xirabî. Îman, emelê salih kiribê wê cennetê bînê, kafirtî kiribê Ew ê cehenemê bînê. Naxwe fela yesuddenneka. Bila te nezîvirênin enha ji îmana bi min û bi roja qiyametê. Bila berê te nezîvirênin. Kî bila berê te nezîvirênê? Men la yu'minu bîha ê ku îmanê bi qiyametê nayênê. Wettebe'a hewahu û yê ku bi we tabi'ê xwesteka dilê xwe yanî ku înkara Îlahtîya Allah Teala dike, înkara qiyametê dike. Bila ev kesê wilo berê te nezîvirênin. Ha ji vê de jî tê fêmê yanî ku hinek kes tên berê insana dizîvirênin ji îmanê berê wa weke xwe dine kufrê. Eydî bila hejam hoj wa hebe ku van insana berê me ji îlahtîya Allah Teala Ji teslîmiyeta ji Allah Teala re bila berê me nezîvirênin, ji îmana bi roja qiyametê bila berê me nezîvirênin, bila berê me nedine îlehne xwe, îlehne sixte û batil. Îro a partiyê siyasî hemû jî dawa însana, daweta însana dikine bar çiva? Bê wene partiya me, werin rayê xwe binde partiyê me. Partiyê wa jî layîqliq û demokrat in, komûnîst in, sosyalîst in. Yanî divê em ê qanûna çêkin. Divê şerîeta Allah Teala, qanûn û nîzama Allah Teala divê bi kêrî vê esra me, zemanê me nayê. Divê em ji Allah çêtir zanin qanûna çêkin. Qanûnê me bêhtir bi kêr tê. Ava êdî hûn ê netîca qanûnê wan dibînin. Mesela di netîca qanûnê wan de, qanûnê van dewleta de, qanûnê ku ji cem xwesteka dilê xwe çêdikin, mesela her tim av 200 300 sal e herb li dinyayê kêm nebûye. Kafir Her tim herbê, herbê, herbê dikin. Însana ji berê ve dikujin. Bi wa sîlehê giran, bi wa çekê giran, bi kîmyasala, bi atoma, bi sîlehê giran, bi her hawayî zaroka, pîreka, îxtiyara hemû kesî dikujin. Nabe ya wala du dewlet li hev dixin, esker û esker tenê bi li hev du bikujin. Na. Kî karibê bi kê ji berê ve heywana, çiwîka, teyrika, zaroka, pîreka, îxtiyara, nexweşa hema kî bikeve ber wa dikujin. Nabe ya wala em li hev dixin, ev her du ordiyê he bila esker û esker di meydana herbê de hev du bikujê û xilas wilo nîne. Bajara kî karibê bi kê bajarê wî dî bi erdê ve pehm dikê. Wa sîlehê giran tabê jî bajara. Di wa bajara de zarokê dergûşa de hene. Îxtiyar hene, nexweş hene, miletê ku nehatiye herbê hene. Hemû têne kuştin. Lê dema ku îslam, dewleta îslamê, musliman ordiya îslamê herbê bikê, bi kê re herbê dikê? Qatîlullezîne yuqatîlunekum. Ê ku şerê we dikin, şerê wa bikin. Xilas. Ê ku şerê me nekin em şerê wan nakin. Kî ji wan kafira raşte sîlahê hate cephe bi me re herb kir, bi wî tenê re em ê herbê bikin û xilas. Zarokê wa yê li malê em qet destê xwe nadine wa. Pîrekê wa em qet dest nadine wa. Em bi wa re herbê nakin. Îxtiyarê wa em nakujin. Zilamê wa yê ku nehatibine herbê Em wan nakujin. Cuhtkarê wa, baxçevanê wa yê ku nav erdê xwe cuhtê xwe de ne em qet wan nakujin. Heta rahibê wa yê ku dêrya xwe de ne di îbadetxana xwe de ne em dest nadine wa. Kî raşt bê sîlehê hatibê cebhe bi me re herb kiribê em ê bi wî tenê re herb bikin ew bêminetî ye û xilas. Wekî dî em ti kesî dî em nakujin. Ê ka ev dewlet çi dikin? Ev dewlet ser kêçekê bajarekî dişewitînin. Atomê, kîmyasalê tavêjina bajarekî di nava saetekê de bi erdê ve pehm dikin. Ev dewlet. Hemû dewlet. Nabe ya di nava vî bajarî de yek doke bi sîleh hene bi min re şer dikin. Ez ê li wî tenê çavê xwe girênim ku ez wî tenê bikujim. Wilo nake. Ser xatirê wî yekî Wî bajarî bi kîmyasalê, bi atomê, bi sîlehê giran, bi teyarê, bi fûza, sîlehê giran bi ser wî bajarî de bombebaran dike. Baranê dişênê ku kitik û pisîk û teyruk û kêzik û kurmik û hemû dişewitin û zerarê dibînin. Û ji xînî zaroka û pîreka û îxtiyara û nexweşa. Pêxember aleyhissalatu vesselam deh sala li Medînê herb kir bi kafiran re, kafirê ku bi me re herb kiribûn pêxember bi wan re herb kir. Di wî deh salî de bêje her sal pêxember aleyhissalatu vesselam yan ew bi xwe di herbekê de bû yan wî eskerê xwe sehabiyê xwe dişiyandina deverekê. Di nava Vî deh salî de ji her du terefa, ji alî mislimana û ji alî kafira hezar însan bi tevahî ji her du hêla ji mislimana û ji kafira hezar însan nehate kuştin. Û ji xwe bi destê mislimana yek zarokek, yek pîrekek, yek îxtiyarek nehate kuştin. Deka êdî li şerê kafira ê Ewropa, Amerîka, Îsraîl û hevalê wayî NATOyê Mêze kin. Meca Amerîka kete Iraqê de bi hevalê xwe yî NATOyê re. Ne bi tenê. Wate ku Amerîka kete Iraqê de 20 sal in. Ma bi tenê hat? Na. Hevalê xwe yî NATOyê hemû, ez û tu, di eskerê NATOyê de ez û tu çûne alî Amerîka. 3 milyon, 4 milyon însan kuştin. Zaroka ve, pîreka ve, bêxtiyara ve, ji berê ve sivîl. Ket Afganistanê de, ma bi tenê ket Afganistanê de. Bi milyona însan Afganistanê kuştin. Wê û tevlî hevalê xwe, hevalbendê xwe yê NATOyê. Ev dewletê Rojhilata Navîn got bê em goye ji xwe re dibê ev welatê Îslamê ne. Na ev welat ne welatê Îslamê ye. Welatê Mislimana bû lê niha bo welatê kafira, ê kufrê di bin NATOa Amerîka û Îsraîl de ye. Qanûnê we ne qanûnê Îslamê ne, ne şerîeta Allah Teala ye. Qanûna ku ne şerîet be kufr e, la yexliqu demokrat e. Ev hene kufr in. Amerîka berê wa bidê ku dirê di xizmeta Amerîka de ne. Di Iraqê de, di Yemenê de, di Afganistanê de, di Libyayê de, di vir de werhasil 70 sal berê li Qorayê Amerîka çû zulm li Qorayê kir. Ew jî kafir bû, ew jî kafirek bû. Her du kafiran kafirekî li kafirekî xist. Vê Amerîkayê bakire va dewletê hevalê xwe yî NATOyê heta ji vê dê miletê me bav û kalê me çûne alî Amerîka di xizmeta Amerîka de li Qorayê xwe dane kuştin. Kê waşiyan? Serokê me ji bo ku hevalê wan bûn rabûn li vê dirê Miletê zarwê Mislimana şiyandine di xizmeta Amerîka de. Êdî ji wan re dibe şehîd, xazî. Niha Amerîka riya xwe di Rûsya de bibînê wê li Rûsya xê. Riya xwe bizzat tê de nedît rabû berê Ukrayna daye de gol ji Ukrayna re got ev 4-5 sal in gol hev xin. Sîlaha dê wê Mecene Ukrayna jî kafir ew jî kafir. Cîranê hevdû bin. Sîlah dane Ukraynayê ku haydê lêxe gol Rûsya bixe deqene qeweta wê bişkênê. Bi milyona însan hatine kuştin ji her du aliya. Di royê kê de? Di royê Amerîka de. Got niha Amerîka berê xwe bidê Rûsya wê bakê va dewletê hevalê xwe yî NATOyê bê haydê wene alî min li Rûsya bixin. Ya çima ez alî te li Rûsya bixim? Haydî bila van kesan berê te nezîvirênin. Ji îmana bi Allah Teala û roja qiyametê bila berê te nezîvirênin kî men la yumînu biya ê ku baweriya wî nebe wetteba hewahu û bibe tabi xwesteka dilê xwe. Feterda. Lê wadê got, Evana berê te bizîbîne, tu biya wa bikê, tu jî tê herê helakê. Eger tu berê xwe ji îmana bi Allah Teala û roja qiyametê tu berê xwe bizîbirênê, tu jî tê bi wa re herê helakê, tu jî tê bixisirê, ciyê te ji wê bê cehenem. Ji xwe pêxemberê Allah Teala va tişta nakin, haşa pêxemberê Allah Teala Tu carî bêemrî Allah Teala nakin. Allah Teala vê çima ji Mûsa re dibêje dibe ya Mûsa bila heyata ji te hebe ya vana berê te ji îmanê îslamê nezîvirênin. Yani dîwaro ji te re dibêjim. Bûkê tu fam bike. Mane gotineke wilo heye. Ji te re dibêjim tu fam bike. Allah Teala ji pêxemberê xwe re dibêje dibe ya Muhammed mesela leyin eşrekte le yehbetanne ameluka. Heke tu şirîka çêkê wê emelê te bişewtê. Haşa ji xwe pêxember şirîka çê nakin. Yani ev ji me re dibêje. Yanî win, hûn şirîka ji Allah re çê bikin. Wê emelê we bişewtê. Haydî evan însana berê me ji rîya Allah Teala dijî virên berê me dine qanûn û nîzamê xwe. Ev partiyê wê siyasî hemû wilo dikin. We dawetî berê we ji riya Allah Teala dizîvirênin, berê we dine qanûn û nîzamê xwe. Û hûn jî bi eşq û şewq sîleh nekine serê we de. Bi eşq û şewq diçin pey va partiya diçin raya xwe oya xwe dine wa û xwe li ser wa dine kuştin. Xwe di riya wa de xwe dine kuştin. Ava êdî loma nem çûne helakê. Va însana berê me ji Quranê zîviran ev sala zêdetir. Berê me ji Quranê zîvirandin. Berê me dane layiqliqê û demokrasiyê. Berê me dane qanûnê kafira. Berê me dane xwesteka dilê xwe qanûnê ku ji xwesteka dilê xwe derdixin. Berê me dane wa. Mêzêna dunyayê jî mêze mala me xirab bû em çûne helakê û li axiretê ji xwe êdî neûzûbillah. Allah me muhafaza bike. Êdî dibê ku em vegerin. Ji riya va taxûta, va partiyê siyasî em vegerin. Wan berê me ji riya Îslamê vegerandin, berê me ji Îslamê qut kirin, berê me dana qanûnê kafiran, layiqliqê û demokrasiyê. Heyran hişê xwe min de serê xwe carekê dî em dev ji wa em dev ji wa berdin, vegerin. Îmanê bi Qur'ana Allah Teala, îmanê bi Allah Teala, bi qanûna Allah Teala bênin. Em vegerine ser Qur'ana Allah Teala. Êdî wa ma tilke biyemînîke ya Mûsa. Allah Teala jê pirsî got, Ey Mûsa ew çi destê te yê rastê de? Qala, Mûsa jê re got ku hiye esaye, ev kopalê min e. Etewekku'u aleyha, ez pala xwe dime ser. Wa ehuşşu bîha ala ğenemî, û bi vî kopalî ez dara diweşênim, pelê dara diweşênim ser pezê xwe, pezê xwe pê tajom. Û welî ye ji min re heye fiya di vî kopalî de mearîb û uxra. Hê gelek îhtiyaciyê min, pêdiviyê min, îş û karê min e dinê jî pê ve hene. Me de Allah Teala jê pirsî got ma ew çi ye destê te yê rastî? Got kopalê min e. Karîbû bê kopal û xilas. Ê wî got çi? Got ez pala xwe didime ser, ez pezê xwe pê tajom, pela jê re diweşênim û gelek îhtiyaciyê min ê dî jî pê hene. Me de tişta ku Allah Teala jê ne jê nepirsîbû cewaba wî Ew jî got, E çima? Yanî dixwest bi Allah Teala re tekelum bike. Wê zewqa ku bi Allah Teala re xeber bidê, bi sebeb vê ya gotinê xwe nexwest zû qut bike û bêwela bi kopalê min û qut bike. Yanî însanekî ku miho bixwaze keyfa miho jê re were, miho ştexaliya xwe pê re dirêj dike. Kesekî ku miho jê aciz be, miho ştexaliya xwe pê re qut dike. Ji xwe qet miho caba wî jî nade. Êdî gava Allah Teala jê re got ku ez Rebbê te me. Ez Allah im, ji min pê ve ti îlah nînin, ji min re îbadet bike, min tu neqandî bi pêxembertî, wê qiyamet were. Û bila evan kesê ku îmanê bi Allah Teala bi roja qiyametê nayênin, bila berê te ji min nezîvirênin. Êdî fehm kir ku pêxembera bawerî bi Allah Teala, fêm kir ku ev Allah Teala ya Rebbê wî ya. Êdî gava Allah Teala pê re xeber da, wî jî xeberdana xwe bi Allah Teala re zû nebirî, qut nekir. Qala, Allah Teala got, Elqîha ya Mûsa, ey Mûsa wî kopalî bavêje ji destê xwe. Fe bi dest xwe re elqaha ew kopal avêt, feîza û bi dest xwe re nişka ve hiya ew kopal heyetun bû marekî tes'a dilezan wilo dilobitî. Mar diçû, dimeşiya, bi lez. Qala, Allah Teala ji Mûsa re got, Xuzha, gora ji wî marî, wela texef, netirsa. Meka serê ewil Mûsa wextê got çav wî marî ket, tirsiya, tu bikê nebê tebîetê beşeriyetê ditirsî. Îdî Allah Teala got rajî de û netirsa. Senuîduha, em ê wî vegerênin sîretehel ûla bal halê wî berê ve. Yanî berî got bavê jî destê te de kopal bû, gava te avêt bû mar, got te rahiştê de wê carekê dî destê te de wê bê kopal. Yanî gava te rahiştê de em ê wî dîsa vegerêne ser kopaltiyê. Wê bê dar, wê bê çov, wê bê kopal. Ne bi marîtî destê te de. Erê yanî bi rastî jî bû mar. Ne got haşa weke sihrê wilo xiyalî li ber çava na bi rastî jî bû marek. Û wezmum yedeka û destê xwe bizelqêne, destê xwe yê rastê, île cenahîka bal tihêla xwe be, destê xwe bide wilo tihêla xwe, ha wilo bin çengê xwe, destê xwe bike bin çengê xwe de û derxe. Destê xwe têxe bin çengê xwe de û derxe. Texruc wê derkeve beydaa, sipî. Hezretî Mûsa destê xwe kire paşila xwe de kire bin çengê xwe û derxist. Got va destê wilo spî bû. Min xeyrî sû'in ne yanî spîtahiya nexweşiyekê got bê wela bi nexweşiyeka weke êşa berasê. Eynî weke hîvê weke rojê wilo şoq da spî. Çavê min wilo mo jê dixijmijî. Yanî mo nikarîbû lê mêzê. Ayeten uxra ev mucîzeke dinê ya. Mesela Allah Teala vê de du mucîze şanî kirin. Gotê kopal avêt bû mar û destê xwe dikira paşila xwe de bin çengê xwe de derdixist spî dibû. Ji bo çi? Lî noriyeka. Em bi te bidine dîtin min ayatîn hinek ayetê xwe hinek mucîzayê xwe bi te bidine dîtin. El kubra Wan ayetê me yî herî mezin. Li ser guvayê tu pêxember î, ev ji te re mucîze ne, tê şanî xelkê bikê, tê şanî Firewn û qewmê wî bikê. Û êdî destê wî spî dibû. Wate got, êdî got bixwestane carekê dî destê wî vegerê, dîsa destê xwe dikire paşila xwe de derdixist, Dihate ser halê xwe yî berê. Îzheb aha demêze ev girîng a. Îzheb îla Fîrewna. Ya Mûsa here cem Fîrewn. Meze dîrek men got here cem Fîrewn. Mezinê Misrê. Ê got xwe dikire îleh, xwe dikire Reb. Here cem Fîrewn û hevalê wî. Înnehu texa. Çima here cem? Ya ji bo çi bira here cem Firewn? Lewra sebeb yek sebebê çûndinê heye. Înnehu texa. Lewra vî Firewnî heddê xwe derbas kiriye di kafirtiyê de. Tuxyanî kiriye. Bûwe taxût. Heddê xwe di kufrê de derbas kiriye. Vêya got got ez îlahê we me û digot ez Rebbê we me Bû taxût. Naxwe ji vê ayetê hate fêmê, Allah Teala ji pêxemberê xwe yê Mûsa re dibêje, dibê here cem Firewn ji ber ku Firewn heddê xwe di kafirtiyê de derbas kiriye. Xwe kiriye îlah ser serê Misrê, xwe kiriye Rebbê wan, digot Ena Rabbukumul A'la, ez Rebbê we yê herî bilind û mezin im û digot Ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî, ez bawer nakim ku ji we re ji min pê vê îlahine we yê din hebin. Naxwe alim warisê pêxember a, dibê ku ew jî hene cem taxûtê zemanê xwe, wan serokê dewleta û partiya ê va partiyê layîq û demokrat ku xwe dikine îleh ser serê însana, xwe dikine reb, heta ne bi zorê. Vêga Firewn wî bi zora xwe xwe kira îleh û reb ser serê Misrê. Însanê niha bi keyfa xwe, bi riza xwe her yekî diçe partiyeke siyasî, A partî, B partî, bi eşq û şewqa xwe Xwe ji diriya wî de xwe dê kuştin, dibê bibe serokê min, bibe îlahê min, bibe mezinê min, heqê hakimiyetê û rêveberî û qanûnçêkirinê dikime destê te de. Însan wa dikine îlahê xwe, wa dikine Rebbê xwe. Naxwe dibê ku em jî hene cem serokê van partiyan, em ji va partî û va dewleta re em bêjin, ji ber ku heddê xwe derbas kina, em wa dawetî la îlahe îllallah bikin. Em wa dawetî tewhîdê bikin. Em bê heyra xwe nekine îlah ser serê milet. Xwe nekina Reb. Îlahtî û Rebbîtî ne heqê wê ye ne mafê wê ye. Ne layîq e ji we re. Îlahtî û Rebbîtî yanî qanûnçêkirin heqê Allah Teala tenê ye. La îlahe îllallah. La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah. Qala îdî Mûsa got Rabbî şreh lî sedrî Ya Rabbî singa min, dilê min ji min re fereh bike. Wê yessir lî emrî û îş û karê min ji min re hesan bike. Erê. Wehlul uqdete min lîsanî û wê girêka di zimanê min de veke. Yefqehu qewlî deqene gotinê min fehm bikin. Û wec'el lî wezîren min ehlî û ji malbata min ji ehlê min jî wezîrekî, alîkarvanekî ji min re çêka. Harûne exî, Harûnê birayê min. Yanî ya Rebî Harûnê birayê min jî bike pêxember ku alîkariya min bike. Erê. Eşdud bîhî ezrî. Ez ê pişta xwe pê asê bikim. Ya Rebî pişta min bi wî asê bike. Eşdud yan da uşdud. Her du qîraat têne xwendin. Mûsa dibêje, Eşdud bîhî ezrî. Ez ê pişta xwe pê germ bikim. Yan jî uşdud bîhî ezrî. Ya Rebî tu pişta min pê germ bike. Pê saxlem bike. Wa eşrikhu fî emrî û ya Rebî wî di îş û karê min de bike şirîkê min, bike hevalê min. Yan jî wa eşrîkuhu. Ez ê wî kime şirîk. Ve eşrikhu Ez ê wî kime şirîk fî emrî di îş û karê xwe de. Key nusebbîheke kesîren. Ya Rabbî ji malbata min jî yekî bike wezîrê min, bike alîkarvanê min, bike muînê min û pişta min pê asê bika, îş û karê min pê bike şirîkê min, deqene em zehf zikrê te bikin û em tesbîhê te key nusebbîheke kesîren, em zehf tesbîhê te bikin, em bê subhanallah. Yanî em te pak û paqij bidêrin ji her eyb û kêmayî û nuqsaniyê, we nezkureke kesîren û em zehf zikrê te bikin. Înneke kunte bîna basîra, muheqeq ti me dibînê ya Rabbî. Înneke kunte bîna basîra, ti me dibînê. Qala, îdî Allah Teala jê re got, Qed ûtîte su'leka, xwesteka te ji te re hate dayîn, ya Mûsa. Ey Mûsa, tişta ku te xwestî me da te. Yanî me Harûnê birayê te jî me kira pêxember a ku alîkariya te bike. Û ji xwe weleqed menenna eleyke merreten uxra û careke dî jî me qencîl te kiribûya. Erê, me careke dî jî me minnet, me qencîl te kiribû got çi ya? Êdî ew bila bimênê, em ê dersa xwe înşallah li vê dirê dawî bikin. Dema ku zarok bû, Firewn gotibû zarokê Benû Îsraîliya ê ku nû çêbibin ez ê wa bikujim. Êdî Allah Teala wehî ji dayika Mûsa re şiyand û gava tu jê tirsiyayî ku wê eskerê Firewn werin wî bikujin, ku bika sebetkekê de û wî bavêja bi çemê Nîlê de berda. Û netirsa me careke dî em ê kurkê te bi selametiya me li te vegerên. Êdî li vê derê bila bimêne înşellah derseke dinê em ê berdewam bikin. Belê. Wa axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemîn daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her jî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.